Ala Mihemed nûnerê Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê gel min e. Kek Mihemed Ala. Bi xêr hatî Kek Mihemed. Min hez kir bizanibim bi rastî dawî rewşa pêwendiyên we û Şamê çi ye? Spas ji te û temaşevana re. Bi rastî pêwendî berdewam in yanî guftugo hîn nehatine qutkirin. Em li bendê ne hinek em bêjin nermbûn çêbibe ku diyaliya Şamê de ew nermbûna jî Şamê ketiye ferqa wê yanî ketiye ku giranbûna wê got lazim e heger ku çareserî Sûriye re were avakirin hinkî diyalî dandin û standinê xwe bi Bakur û Rojhilata Sûriye re bi Rêveberiya Xweser gerek hinkî nerm bê. Ji ber ku karibe vê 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 pêvajoya derbas bike. Bi giştî ev vê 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 pêvajoya yanî xeteriyek ne feqet li ser em bêjin rewşa Sûriye li ser mabûna destvedara Şamê jî yanî xeteriyek xwe heye ji ber ku heger ku heta demekê ev yalî li hev kom nebin heger ku em bêjin negînin qerarkê û negînin tiştekî cidî êdî rewşa Sûriyê ber bi hinek tiştî xirab diçe. Rêveberiya Xweser hetim xwesteka xwe berdewam e got yanî çareserîkê bibîne ji ber ku çareserî êdî Zanê got miletê Sûriyeyê bi vê bi vê rengî berdewam nabe, bi rengî got. Hûn li ser çi li hev nakin kek Mihemed? Hûn li ser çi li hev nakin? Ha, ne li hevkirin bi rastî kek Dilbixwîn ne ji yaliyên me de tê. Yanê em dibêjin em hazir in ji her tiştekî re lê ema bila mafê miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û projeya Rêveberiya Xweser lingê xwe yanê yanê wek dibêjin tewqîa xwe di nav pêşeroja Sûriye de hebe tiştî din em giştî li hev de dikin. Lê ema mişkile di ku de ye, pirsgirêk di ku de ye, yani em gerek em di vê tiştî de jî yani hinkî em zanibin yani çawa em şîrove bikin. Di Sûriye de niha du sultet hatine avakirin. Yek sultetek siyasî bi serperiştiya Ehmed Şera û sultetek eskerî hatiye avakirin. Ew her du sultet li pir yani di pir ciya de li hev du nakin. Sulteta Ehmed Şera yani sulteta siyasî dixwaze çareserîkê bibîne. Ji ber wê yani dixwaze Êdî guftugû bi pêş bikevin. Yanî wek kesayet Ehmed Şera yan jî grûpê wî wê derdorê wî dixwaze hinek mijar bi me re hinkî pêş bixe. Yanî mijarên ku em bêjin perwerdê, mijarên deriya, mijarên ku ne navbendiyê ev mijarna dixwaze yanî çareserîkê jê re bîne. Lê ema siltetê eskerî ku niha ê ku aîdê Wezareta Dîfa ya Sûriyê Ew dibe wek dibêjin dibe pirsgirêk li hemberî çareseriya. Ev silte jî yanî ev siltetê eskerî leşkerî telîmatên xwe ji cihenî cuda dibe. Ji ber vê çareseriyê hinkî lawaz dibe ne ji bes ji aliyê me de ji aliya wana de jî. Em got her du alî li hev du nakin hinkî denek nizam. Okey ema we kek Mihemed we îro ala Sûriyê li deriyê Sêmalka rakir ev hûn dixwazin yanî meselen sebeba rakirina wê alê çi ye hûn dixwazin peyamekê bigihînin Şamê ku yanî niyeteke we ya cudabûnê tune ye armanca we ji rakirina wê ala Sûriyê li ser deriyê Sêmalka çi bû? Ev yanî mustelehê cudabûnê cem e xetek Sûriyê êdî em cuda nabin yanî em xwe ne em xwe wek perçeyekê Sûriyê dihesibînin em ne perçeyekî jî em Sûrî ne. Yanî dawî em Sûrî ne û em proja xwe wek Sûriya nîşan didin. Dema ku em vê alê radikin ne got em dibêjin êlî êdî em yanî meyze kin em em ne em ne bes yanî feqet em perçebûnê naxwazin. Êdî em dibêjin wek nameyek em dibêjin êdî em cizek perçeyekî girîng in û esasî ne ji Sûriyê û ji ber wê jî yanî ev mustelehê perçebûn pir ne em naxwazin behsê wê bikin. Lê em em dibêjin em cizekî ji vê welatî ne Em Sûrî ne li dawiyê, em karibin çawa pirsgirêkê xwe Sûrî Sûrî çareser bikin. Ji ber vê dema em vê alê radikin em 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 xwe wek kesayetên Sûrî dihesibînin. Em ne wek kesayetên em Ama kak Mihemed we tenê al rakir. Hûn ê rê bidin memûr yan jî muwezzef karmendên hikûmetê ku werin li deriyê Sêmalka kar bikin? Hîç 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 pirsgirêk cem me nîne. Yanê dema ku îtîfaq çêbibe, dema ku mufawedat Ev guftuguna pêgînên armanca xwe yanê dema ku her du yalî razîbûnek xwe hebe di xetên qaling de hîç pirsgirêk li cem me tune deriyê me ji her kesekî re vekiriye. Em vê tiştî jî em em me me deh cara jî wek gotî yanê Rêveberiya Xweser ev tişta zelal kiriye yanê em dixwazin hevbeşbûnek çêbibe. Tiştekî din meselen hûn amade ne dezgehên Rêveberiya Xweser teslîmê hikûmeta Sûriyê bikin? Ev tiştana li cem me ne em ne amade ne. Yanî rengê teslîmbûna tê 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 îxtîlafkirin. Em çawa teslîm bibin? Hevbeşbûn be zaten em hazir in. Lê ema ev axaftinê got em hema her tiştekî teslîm bikin û hema qesedê teslîm bibe û hema çek dîne ev axaftina yanê bi bi yanê tê xuyan axaftinkî wek dibêjin ehlam in yanê zêdetirî. Ê baş e tiştekî din meselen berî çend rojan Serokkomarê Tirkiye Erdogan li cem Donald Trump û germbûneke gelekî baş di navbera wan de hebû. Hûn ji wê nêzîkbûna Amerîka û û Tirkiyê natirsin ku sibe dextek were ser rêveberiya xweser û hûn neçar bimînin saziyên xwe bidin Şamê? Tu zanê ke Dilbixwîn di nav siyasetê Emerîkî de yek alî nemayî. Yanê nirxandina me li ser siyasetê Emerîkî ne weke got di salê 70 û 80 de niha nirxandinên nû çêbûn li ser siyaseta Emerîkî. Yanê dema got Donald Trump yan jî Tom Barrack axaftina dike yan jî tesrîhatna dibe ew ne tê manê got dawiya mijarê çêbû. Ew tê manê ew jî dixwazin hinek tişta bikin yanî yanî bi Tirkiye re yan jî em bêjin bi hikûmeta Şerayê re heta bi me re jî. Ji ber wê yanê dema got wê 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 axaftinê li ser ragihandinê tê belavkirin yaliyê Tom Barrack de yan jî Donald Trump de gerek em yalî wê zêdetir yalî wê siyasî bibin ne hema yaliyê wê diaî yan jî îlamî bibin. Tu hûn mulaheze dikin yanê dema got Tom Barrack tesrîh kê dibê ki hema direkt tesrîhek muxalif ji Pentagon de tê de. Ev ne tê manê ku siyasetê Emrîka yanî dijî ye yan jî yanî duyalî ye. Tê manê ku siyasetkî nû tê afirandin di siyasetê ê derva ê Emrîkî de. Ji ber wê yanî dema wek siyasetê klasîkî dema berê hêdî nema wê zemîna yanî wê zemana niha nemaye Emrîkî ber bi siyasetek nû diçin. Gelekî spas Mihemed Ala nûnerê Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê. Gelekî spas.